Lê şer û alozî bi taybet li bendava Tişrînê, li derdora bendava Tişrînê berdewam in. Bêguman ev yek çi kargeriyê li pêkhateyên li deverê dike û destwerdanên derve ê ku di rewşa vî şer û aloziyê de ku rû didin. Şirovekarê siyasî Elî Temê ji Rihayê mêvanê min e. Silav bo te Kekê Elî. Kekê Elî niha ji aliyekî ve mirov hêviya siberojek, pêşerojek ewle, ronahî dike. Li aliyekî din jî şer û alozî gelek berferehtir bûne, bi taybetî jî li derdora bendava Tişrînê. Yanî vê vê mijarê, vê babetê ger tu ji min re binirxînî, çima wisa dibe? Roj baş ji te û temaşevanê Kurdistan 24. Berî du mehan her kes zane ku piştî hêzên opozisyonê êrişî Şamê kirin û Beşar Esed reviya, ew şer teqrîben bi şer qediya yanî bi dawî hat. Qesedê jî ji Til Rifat û ji Minbicê derket piştî guftûguh neqewê Tirkiye û Amerîka de çêbû. Qesed ve ji Minbicê vekişiya. Ê min ez dibêjim hîro belkî heta niha Tirkiye û Amerîkanan li ser Sedê Tişrîn hîn li hev nekiriye. Ev tu bixwazî nexwazî ev pirsgirêkek ev çareserî dibê were dîtin çareseriyek dewletî. Şer Qesed çi qasa bixwaze şer nikane bike li hember opozisyonê ji ber girêdayê bi tefahumatê neqebê Amerîka û Tirkiyê de. Tiştê balê me kişand ino ev kesê sivîl ku wextê dibin darin Seda Tişrîn ev tiştekî mexabin tiştekî ney civê tiştekî dixwazin heqdekî di neqebê Kurdan û Ereba de çêkin. Her kesekî gor zanyarî li cem me heyî her kesekî ku dibin darin 400 hezarê Sûriyê didinekê. Evana gelekî çekan bi erebê sivîla re dibin darin. Yanî mexabin bi deh caran me gotiye û dirê Kurdistan 24 em ji xelkê xwe re dibêjin. Ino ev şera ne şerê wê ye. Xelkê Kobanê û xelkê Qamişlo mexabin tiştekî dilê me ran bi wan dişewite. Tiştekî Bes Kekê Elî tu dizanê Kekê Elî niha bendava Tişrînê pozisyoneke wê stratejî bo Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî av jî ji wê bendavê tê. Yanî Kurd dikarin vê rîskê bidin ber çavan ku opozisyona ev artêşa niştimanî ya ku kiryarên gelek nemirovane li ser erda Rojavayê Kurdistanê pêk anîne li Efrînê, li Girê Spî, li Serêkaniyê di destê wa de bê û Kurd her car qirka wan di destê vê artêşa niştimanî ya Sûriyê de bê. Kerem keke te. Spas yanî siwalekî girîng e. Yani ez baliyekî din pirs kim. Sedda Mûselê ji bo çi pêşmerge neçûn neketinekî û ji bo çi neçûn ser avê û negotin ev ê me ye û em dixwazin vayî bi pelgekê kin. Tişt ne hene nabin yanî em ji xelkê xwe re dibêjin ev mesela sedê Tişrînê sedekî bi Sûrî gîda girêdayê. Yanî kehrebe didê Helebê didê derdorê Helebê didê wek millet 4-5 milyon însan îro li ser kehrebe û avê ê sedê Tişrînê. Qesed tiştê siyasî ku em deyne haliyakî tiştekî yanî pirsgirêkek îhtîqanekî gelekî dûr û dirêj li neqebê Kurdan û Ereban de çêdike û em ev şera şerekî em ê tê de bixesirin Kurd. Rewşê Kurdê Sûrî û wê Iraqê ne wekî hevdiye. Em rewşê me rewşekî taybet e, rewşekî em miletekî nîvî ji me koçber bûye. Fe me ez dibêjim Qesed hîro şerê Seda Tişrînê dike ev wekî min gotî bi peymanekê bi tefahumekî Amerîkî Tirkî de girêdaye. Ku Amerîkanan jê re bijin insîhab bibin ya jê vekişên ew nikarin 24 saeta tê de bibin wekî ku ji Minbicê û Til Rifetê vekişiyan yanî. Talema meselak siyasî ye û meselak girêdayê bi dewletan de. Ji bo çi ba sivîlana merî Baş e pêşniyara Kekê Elî pêşniyara Hesede heye. Dibêje em ji em ê vekişin ji Tişrînê jî em ê vekişin lê hêzê navdewletî bila li wir bi cî bibin ne ku ew artêşa niştimanî ku wisa diyar kiriye bi kiryarên xwe wisa diyar kiriye artêşa niştimanî. ku baweriya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi Artêşa Niştimanî ya Sûriyê nayê. Kerem keke kan. Ê min ez dinêrim pkk îro dixwaze bazaran bike, dixwaze xwe ferid bike. Tiştek li cem wan girîng tune ne heqê Kurdê Sûriyê û ne heqê miletê Sûriyê. Daîmen tim û tim li kê re şer hebe pkk jê mustefîd e. Ev karê îro li Sedê Tişrîn divê şerekî pkk dike ye. Ev e tiştekî ne ku em dixwazin rexneyê wan bikin. Ev tiştê heqîqet e yanî. Ev şera dibe bisekinê û ti mesleha me Kurdê Sûrî di vî şerî de tune ne. Û ti wextê ku em bêjin evaya pelgeke siyasî ye hîro Rojhilatê Feratê gişkî wê hikûmet vegerê. Ê me me şerekî me hebû Kurdê Sûrî şerekî siyasî ê dîplomasî li hember vê rejîmê hebû. Va rejîma ket xarê. Hîro te dî te çişkî bere deng kir û te anî ziman wezîrê ê derva Heremî min dixwest ez behsa wê bikim kekê Elî. Wekî pirsa dawî jî wekî pirsa dawî jî bikim ku Esed Şîbanî dibêje ku pêşerojeke ronî li pêşiya Sûriye ye û bi kurdî jî ew peyama xwe da wezîrê derve yê Sûriyê. Di wê baweriyê de ye ku dê pêşerojekî baş hebe. Ti vê helwêsta Wezîrê Derve çawa dinirxîne û. Yanî ev namayek e ji Kurdan re dixwaze bêje netirsin ev Sûriyê a me gîşkan e. Wextê Wezîrê Berdevkê Derve dibêje evaya eleqa xwe bi tîkelê derve de heye, bi dewletan de heye û dixwaze namayekê Kurdan de netirsin ev şerê hûn dikin ne cudê ye. Ev hikûmeta ev welata ê her kesî ye. Yanî tiştê ku em fehm dikin ji vê nameyê va ye. Lê ez dixwazim dîsa ez vegerim dubare bikim li ser vê tekîd bikim. Ino ev şera dibê bisekine, şerê li ser dê Tişrînê. Dibê guftuguh çêbibe, guftuguh dibê tefahumandin çêbe. Qesa çênabe herê herêmê ereban bi eşaîrê re di şer keve, di xelkê di hepsan kê. Hîro Ereb qebûl nakin yanî ku hûn me balê te yanî wê hîro çi çi ew ê Iraqê bê miletê Iraqê bê ku hîro pêşmerge herin di Mûsilê kevin ya di herêmê Ereban kevin çê nabe yanî xelk qebûl nake yani em çawa qebûl nakin em dibêjin bira opozîsyon fesaîl nekevine herêmê me xelk jî qebûl nake yanî ê min ez dibêjim mesela Kurdê Sûrî çareseriya xwe çareseriyek siyasî ye. Ev çareseriya siyasî hîro zirûfê dewlî gişkî li ewê me ne, li alî me ne û Sûriyê xelkê Kurd dibê netirsin hîro Sûriyê nema paşta vedigerê. Dibêje wela ew ê Sûriyê çê bibe em ê bê par derkevin. Û karê hîro Serok Barzanî dike ew karekî girîng e û berê jî du salan berê min li ser Kurdistan 24 gotê heger ku tê bala te û gotê Qesed ku dixwaze Qesed dixwaze çareseriya ku dixwaze dibê li Serok Barzanî vegerê. Û ev tişta jî min carekê û didiyan ser Kurdistan 24 gotî. Ev firsa hane ku Serok Barzanî ji Qesedê re vekirî û şîret û alîkariyê wan dixwaze bike bi hikûmeta Şamê re. Qesed dibe ev firsê ji dest xwe bernede. Ji ber ji ber ji ber saetê ku pêş de herin nema paş de vedigire. Spasiya te dikim Kekê Elî Temir, şirovekarê siyasî ji Reha li gel me bû.